Sersala 2024 an tê û şêniyên herêma Dêrikê ji bo pêşwazîkirina wê li gor derfetên xwe xwe amade dikin. Bazar û kolanan û li ber malên xwe xweşik dikin û dara sersalê hazir dikin. Wekî tê naskirin her kes cihekî ji bo qedandina sersala xwe lê diyar dike. Yek ji wan cihên navdar e ê ku piraniya şêniyên deverê pêşwaziya sala nû lê dikin dergehê derbasbûna bajêr e ê ku tê naskirin bi kevanê Dêrikê ye. Şêniyên deverê bi hêvî ne ku bi rengekî kêfxweşî mîna her sal çira xwe lê ronî bikin. Em sersala nû li miletê xwe tev de pîroz dikin. Em dixwazin bi xweşî û aramî ser we de derbas bibe. Em niha li sûka Dêrikê ne, herika sûka Dêrikê bi çikî kêm e gor salê berê. Em weka miletê Dêrikê tev îhtîfala xwe li qewsê Dêrikê dikin teqrîben. Îsal em dibînin kehreba qews wana nîne. Xedemat bi çikî kêm in, ew jî netîca êrîşa ser abarê me yê betrolê wan e. Li gor rewşa zehmet û êrîşên li ser deverê pêk tên bi taybet teqîna navendên enerjiyê û binesaziya civakî, berpirsyarên deverê ên Rêveberiya Xweser dibêjin ku ew rijde ne di pêkanîna projeyên geşepêdanê de û derbaskirina kêfxweşiyan di dilê şêniyên herêmê de. Her wiha ew bi wan re alîkar û hevkar in di pîrozkirina sersala nû de. Gulîstana Rimêlan li vî ciyê herdem em darê cehz dikin ji milet re ji bo serê salê. Lakin rewşa an em tê de ne rewşek ne xweş e. Mile dijmin dixwaze bi vê rewşê moralê me bişkîne ji bona ge em sersala xwe ranebin ge em kêfê nexin kêfê nexin dilê zarokê miletê xwe de lakin dijmin nagê vê gayetê û moralê me nayê tê tişkenandin. Wek nana dibînin û dibînin em karê xwe dewam dikin, em dara xwe cadî em nih dikin, em bi îcraatê sersalê radibin bi kêfxweşî û ti carî moralê me di van umûran nayê şkenandin û hemû alîkariyê me û hemû techîzatê me ji bo vî miletî, ji bo van zarokê şehîdayî, ji bo vê axeyê û ti carî em nahêlin geh moral bişkê bi van firokê tirka. Şêniyên herêma Dêrikê hêvî ne ku sala nû di rewşeke aram û aşîtî de bibe sala pîrozbahiya bi hemî hilkeftinên mirovahî. Dûr ji dengê teqîn û topan, jiyana wan bibe şahî û kêfxweşî û pêşketin di hemî aliyên civakê de. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Dêrik.